Zistanî ji berfê de boriyê me bûz girtin û peqîn. Na mala me çiya bû em ji bo ku mala me şil bû em çûne mala bavê xwe anekê. Vêce em ner malê bûn. Em nêzîka 20 roja lê diman. Em hatine malê fatura me ceyranê hatibû pişt wênakê sê roj dî çar roj dî fatureke dî hat ew jî du milyar yaz kiribûn dibê we qaçax xulamîş kiriye. Ji ber ku ceyran tuketmîş nebûye dibê we qaçax xulamîş kiriye û ji wênakê em mexdûr in. Û em ne li mal bûn yek ne li mal bê çawa ceyranê xulamîş kê. Çûne TEDAŞ'ê min got ma fatura di doya çi ye? Got we qaçax xulamîş kiriye û me got em ne li malê ne dibê sîstemê yaz kiriye em nikarin derxin. Wer eslî got 30% îndirma wênakê çî kirin wê zistanî em me milyarek û nîvê me bo şêre dine wanekê. Heqsiziyeke mezin li me dikin. Ez înşaat îşçisî me û zaten wan nêzîka di do meha mehek û nîvê em neşixulîne û yanî TEDAŞ wilo însana mexdûr dike em nizan yanî ne ji min tenê re herin TEDAŞ bînasî mezin nêzîka 50 60 heb însan wa dor ji çime wê de belkî 100 heb însan jî mexdûr in qaxizê wa destê wa de bê me qaçax xulamîş neke û ceza hatiye ji wa re. Wexta ku ozeleşmîş bûye masa başî ceza kesmîş kin sozde heqê xwe dipirsin Milet mexdûr dikin yanî delîl jî destê wan de nîne yek dibêje delîl destê me de hene û milet dixine çixmazê de û ceza ji wan re yaz dikin. Em dixwazin ji bo wê qoniyê jî dewlet yetkilî destê xwe bavîne tişt nebikin.